Serê Kaniyê ev Kurdên ku li Serê Kaniyê dimînin ji Serê Kaniyê re dibêjin Serê Kanî. Temaşevanên hêja çend rojan ez ê li vê derê bim ji vê stûdyoya ciwan ya Silêmaniyê ez ê bultena heft ji we re pêşkêş bikim. Zarokekî 14 salî binêrin, hîn piçûk bûye, 14 salî bûye, xelkê Kobanê bûye, bi guleyên cendirmeyên Tirkiyê li ser sînor hatiye kuştin. Navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê ragihand ku leşkerên Tirkiyê, cendirmeyên Tirkî yên li ser sînor hejmarek koçberên ku hewl didan sînor derbas bikin gulebaran kirine. Kesên ku hatine gulebarankirin jî di navbera gundê Kîkan û Şêranê de bûye li gundewarê Kobanî. Zarokê ku hatiye kuştin 14 salî ye min got navê wî jî Mehmûd Mislim Seîd e. Mehmûd ji xelkê gundê Kîkan e. Li gorî navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê ji sala 2016 ve li ser sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de heta niha 567 welatiyên Sûrî bi guleyên cendirmeyên Tirkiyê hatine kuştin. Ji wan 107 zarok, 69 jin bûn. Her wiha 3109 kes jî li ser sînor ji aliyê cendirmeyan ve hatine birîndarkirin. Piştî salekê ji rawestandinê careke din gereke hevbeş di navbera hêzên Rûsî û hêzên Tirkiyê de li gundewarê Kobanê hate encamdan. Ger ji hejmareke zirîpoşên Rûsî û Tirkiyê pêk dihat, her wiha di helîkopter jî li ser ezmanê Kobanê firiyan. Kobanê di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser de ye, lê hêzên Rûsî û hêzên hikûmeta Sûriyê jî li wir dimînin. Li navçeya Şehba li bakurê Helebê dayikek dibêje zarokekî wê yê 15 salî ji aliyê kadroyan ve hatiye birin. Ew dibêje kadro. Navê wê xanimê Seza Arif e, dayika wî kurî ye ku hatiye birin. Ji Rûdawê re ragihand ku kurê wê Wesîm Adil Casim roja çarşemê heftê vê meha tebaxê ji mal derketiye û venegeriyaye. Bi gotina wê ew ji aliyê encûmena gund ve hatiye agahdarkirin ku kurê wê tevlî kadroyan bûye. Li gorî belgeyên fermî Wesîm Adil Casim sala 2009 ji dayik bûye. Malbata wî ji gundê Kefernaya yê gundewarê Helebê ye. Ez dayika zarokê bi navê Wesîm Adil El Casim im ji kantona Şehba. Kurê min ji mal derket û careke din venegeriya. Roja heftê tebaxê bû. Me ji bêhtir ji deh aliyan pirsî lê gotin ne li ba me ye û alîkariya me nekirin. Ji ber ku gotin ew karê kadro û hevala ye. Hemû dibêjin em destêwerdanê di meseleya kadro de nakin. Me pirsî, hemûyan got ka wêneyekî wî û nimara telefona we, em ê bipirsin û peywendiyê bi we re bikin. Piştî deh rojan encûmena gund hat û em agahdar kirin ku zarok tevlî hevala bûye û çûye bûye kadro. Em çûne kampa Serdem û Şehîd Rifet û zarok çû û heta îro venegeriyaye. Ez dixwazim name û dengê min bigihêje fermandar Mezlûm Ebdî bi xwe. Em daxwaz dikin ku zarok vegere mala xwe. Grûpa Siltan Silêman Şah ku weke Emşatan jî tê naskirin, baceke, darîbeyeke nû daniye ser xwediyên mekbesan, mekbesên zeytûnan li nahiya Şiyê. Çalakvan Mistefa Şêxo ku bi xwe xelkê Şiyê ye ji Rûdawê re got, Emşat 2500 dolar weke baca zorane, darîbeya bi zorê li ser xwediyên mekbesan ferz dikin. Şêxo da zanîn ku fermandarekî grûpa Emşatan jî bi navê Ebû Muaz El-Dixêm xwediyên mekbesan agahdar kirine ku divê 2500 dolar bidin. Wî kesî îro nîvro muhlet dabû heta nîvro yanî muhlet dabû wan û gotibû eger ew pera nedin ew ê werin girtin. Berî mehekê jî Emşatan hezar dolar weke baca zorane li ser xwediyên mekbesan ferz kiribû. Her li Efrînê dimînin dîmenên nû yên komelgehên mustewteneyên niştecîbûnê yên Ereb û Tirkmenên hawîrde li gundê Keferrûmê li navçeya Şerran li herêma Efrînê gihîştine Rûdawê. Ev jî. Hûn dibînin ew ew komelgeh in, ew mistewtane ne ku li ser axa Efrînê hatine avakirin lê ne ji bo Kurdan hatine avakirin, ew ji bo Ereb û Tirkmenên hawirde ku li Efrînê hatine bicîkirin ji bo wan hatine avakirin. Ev jî dîmenên nû ne ku gihîştine tora medyayî ya Rûdawê. Havo kefa Rûmê Ecer e. Havo jî. Îro.